Kevir li ser kevir neman, dîsa jî tu li bîra min bûyî. Ez guleyek li dev mewzenê bûm, ha çûm, ha diçim. Tu li ber çavê min bûyî, çiya teqiyan her dem, her deqîqe. Di zariyan ji kûr ve komek jin, ne kesî ew didîtin, ne dibihîstin. Tenê hewzek hebû tije ji xwînê, çend rewarên dev bi xwîn li dorê, li kolanan Befir dibarî li ser xirabên bajêr de bagera berfê hebû li ser zarokên deh 12 salî ji bona te. Tu weke bizmarekî di dara mazî de kutayî, di hundirê serê min de bûyî, di nav mêjî de cih girtî. Tu weleh ji bîra min der neketî, tu ji dilê min der neketî. Tu weke çûçikekî ji hêlîna leglega biharê hatî û bû payîz kete ser rêya berriyê û bi ezmana ket û qulibî. Min bi hesret û keser wek zarokekî lîstik lê qedexe şopa te temaşe kir. Wek zarokekî li zindanaya dilgirtî be û bi hesreta lîstika çavgirtonek û topa darê, kelecanî û dilgermiya bê dawî, xwînî li nav temara bedena min dayî tu.